Pîrozseya neştecîkirin û bicîkirina derbiderên Ereb yên ku ji şerê Idlib û Helebê diravin, li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê roj bi roj zêdetir dibe, ku di vê dema dawiyê de bi sedê hezaran li navenda bajêr û navçe û gundan hatin bicîkirin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteka xwe de ragihand ku piştî reva bêhtir ji 9 milyon kesî ji ber şerê rejîm û Rûsyê li ser herêmên Idlib û Helebê û derdora wê berev herêmên dibin destê Tirkiyê de nexasim ku deriyên sînorî ji aliyê Tirkiyê ve hatin girtin 300 hezar welatiyên Ereb ji wê rêjeyê wate ji 9 milyon kes li Efrînê hatin bicîkirin. Heman rêxistinê dazanîn ku nakokî di navbera çekdaran de li ser desteserkirina mal û milkên Kurdan de derdikevin. Ji bilûyekê jî Kurdên bi xakên xwe ve girêdayîne ji malên xwe têne derxistin û avahiyên neamade têne amadekirin da ku çekdar bi kirê bidin yan jî bifrûşin Ereban. Laliyekî din berpirsekî di beravaniya sivîl de ku bi kumsupî têne naskirin bi navê Ebu Wîsam bi xwe jî ji Idlibê ye destê xwe daniye ser avahiya Celûd ku vedigere ji malbateka Erebên berê yên li Efrînê û xwediyên resend jê derxistin da ku Erebên derbeder yên nû têde bicî bikin. Her di berdewamiya guhertina demografiya herêmê de çekdarekî mala ku destê xwe danîbû ser li navenda bajêr nêzîkî navenda rewşenbîriyê bi buhayê $1000 Amerîkî firût Erebekî Idlibê pişt re ji bo ciheke nediyar reviya. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê tekez kiriye ku di 21 Sibatê de 7 malbatên Ereb ji Idlibê li gundê Tilsulûr ê ser navçeya Cindirêsê ve hatin bicîkirin. Ew jî piştî gefdana malbatên Kurd ji pêşwaziya wan malbatên Ereb. Lêya balkêş ew bû ku kel û pelên ku hatine dizîn di destpêka operasyona Tirkiyê de bi wan rew hebûn. Bi xwe re anîbûn wê gundî. Serbarê wê yekê jî hin Ereban ku hûn ji xwe re di nava zeviyan de vedigirin û pezên ku berê dizîne berdidin wan deran. Li taxa Eşrefî jî nakokî di navbera çekdarên Cebel Şemiyê û Ebu Ehmed el Kebso ji aliyekî û hin çekdarên Goteya Rojhilat derketin ji ber ku malên ku desteser kirine her yek dixwaze ji xwe re û kesûkarên xwe re têde bicî bike. Heman rêxistinê nîşan bi wekê daye ku çekdarên Feyla Qilşam û Mecid avahiyên neamade amade dikin da ku derbideran bi kirê bi buhayê $75 ta $100 Amerîkî têde bicî bikin. Ji derên agahdar ji aliyê xwe ve tekez dikin ku ew yek bûye diyar de û roj bi roj Efrîn ji kurdatiya xwe dikeve û rêjeya Kurdan têde kêm û lawaz dibe û ya Ereban têde zêde dibe.